Dengên tîpên an jî herfên zimanê Kurdî çû yek hebin. Neh tîp ji hêne, yanî neh tîp ji herfên tîpên Tirkî cihêtir in. Ev neh herf û tîpane ev in: yek Xe Xe Mînak Xal Xet Xêr Bax Ax Xeta Xatir Xal Xêr Dubare dikim: Xe Xe Xal Xet Xêr Bax Ax Xeta Xatir Xal Xêr Dudu Ve Ve Mînak Bav Sêv Tav Vî Vir Silav Heval Vala Dubare dikim: Ve Ve Mînak Bav Sêv Tav Vî Vir Silav Heval Vala Sisê We We Mînak Wî Weten Wê Wiha Dew Wisa Wate Dubare dikim: We We Mînak Wî Weten Wê Wiha Dew Wisa Wate Tîpê çaran Ê Ê Ê Mînak Ê Sê Lê Êdin Bêr Kêr Bê Pêt Çê Hêja Dubare dikim: Ê Ê Ê Sê Lê Êdin Bêr Kêr Bê Pêt Çê Hêja Tîpê pênca Qe Qe Mînak Qadir Ehlaq Qas Qîr Qelaw Qîs Qîrîn Qey Dubare dikim: Qe Qe Mînak Qadir Ehlaq Qas Qîr Qelaw Qîs Qîrîn Qey Tîpa şeşan Xe Xe Mînak Xarin Xweh Xuşk Xwîn Xandin Xweş Dubare dikim: Tîpa Xe Xe Mînak Xarin Xweh Xuşk Xwîn Xandin Xweş Tîpa heftan Î Î Mînak Îro Îcar Pîr Sîr Wî Jîr Qîr Bîr Tîr Jî Dîsa Dîk Dîz Tîpa Î Î Mînak Îro Îcar Pîr Sîr Wî Jîr Qîr Bîr Tîr Jî Dîsa Dîk
دیس. تیپا حیشتان میناک بکن ب د دبه چ دکن چ ل ت تناز ج رک. تیپا حیشتان میناک بکن ب د دبه چ دکن چیه ل ت تناز ج رک. تیپا نهان او میناک بوک سوک توک تور بو زو هور کور بون نور سور او. تیپا نها دوباره دکم او میناک بوک سوک توک تور بو زو هور کور بون نور سور او. ji bo zimanê Kurdî ji bo xwandin û nivîsandinê pêş de bidin hûn her hebin jiyan bi Kurdî xweş e.